Piştî nameya lêborînê ya Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û vegera peywendiyên her du welatan, îro ji bo cara yekemîn piştî xistina Tirkiyê ji balafira Rûsî li Sûriyê, wezîrên derve yên her du welatan civiyan û tekezî li ser vegera peywendiyan, her wiha hevrêziyê ji bo pirsa Sûriyê li hev kirin. Îro Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu û yê Rûsyayê Sergey Lavrov li havîngeha Soçî ya başûrê Rûsyayê civiyan. Li gorî Ajansa Ragihandina Rûsî ya fermî li ser zara Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu gotiye ku Tirkiye û Rûsya li ser hevkariyê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê di riya siyasî re li hev kirine. Ajansa Rûsî belav kiriye ku Oxlu li havîngeha Soçî ya li ser Derya Reş gotiye Tirkiye şerê DAIŞ'ê dike û ji ber wê yekê jî Tirkiye dibe armanca DAIŞ'ê. Ji aliyê xwe ve ajansa Interfax ya Rûsî ragihandiye ku Serokê Rûsyê Vladimir Putin û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wê meha bê li heman havîngeha Rûsî wê bicivin. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov ragihandiye ku her du artêşên Rûsya û Tirkiye wê peywendiyan bihêztir bikin ji bo Sûriye û şerê DAIŞ'ê. Lavrov daye diyarkirin ku Tirkiye û Rûsya wê hevkariyê ji bo şerê terorê bikin û wê rê li pêşiya terorîstan bigirin ku xaka Tirkiyê bi kar bînin. Roja çarşema borî Rûsya û Tirkiye li ser vegerandina peywendiyên xwe li hev kiribûn. Piştî çend mehan ji ber krîzeke diplomatî ji bo xistina Tirkiye ji firokeyeke F-16 ya Rûsî li ser sînorê Sûriyê hatibû. Lihevkirina Rûsya û Tirkiye wê bandoreke mezin li ser rewşa Sûriyê bi giştî ku dibe sedem ku rejîma Esed û Tirkiye careke din ji hev nêzîk bike, her wiha wê bandoreke mezin li ser rewşa Rojava û Bakurê Kurdistanê jî hebe.